Keşfek seyr ku dide îsbatkirin Kurdistan dergûşa şaristaniya cîhanê ye. Ev şaristanî li herêma Rihayê li gira bi navê Gubeklî li bakurê Kurdistanê de ye. Temenê wê şaristaniyê 15,000 sal tê texmînkirin û wekî dergûşa şaristaniya wê gerdûnê tê hesibandin. Vê wedîtinê yan jî vê keşfê gişt dîroka mirovahiyê ku heta niha hatibû nasandin serobinî hev kiriye. Gelek vekolan nîşan didin ku ew keşf dikare bibe mezintirîn keşfa kevnar a dîroka mirovahiyê. Ji ber delîlên ku dîroknivîsên cîhanê di bara baweriyên oliyên mirovan yên destpêkê danên ser ziman dixe nava tevgerê. Ev peristgeh 11 heyanê 12,000 sal beriya niha hatiye avakirin, yanî 7000 sal beriya çêkirina Ehrama Mîsrê û 10,000 sal jî beriya Zaynê. Ev der dergûşa jiyanê Kurdistan e.